Çavîka nankê te xwar çivîka Genmê te xwar hê Baranê bibar bibar çivîk tev Bende te man zarok tev Hêviya te man baranê bibar bibar hê. Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel roj baş guhdarên hêja îro 18 çile 2024 pêncşeme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji bo dewleta Tirk ji ber sûcên li Efrînê were darizandin rêxistinên mafê mirovan serlêdan kirin. Ji sala 2018 ve dewleta Tirk li Efrînê ku dagir kiriye gel qir dike û sûc dike, zilmê dike û mafê gel dixwe. Yek ji sûcên sereke yên dewleta Tirk li Efrînê kiriye guhertina demografiyê ye, Kurdan ji Efrînê derdixe li şûna wan Ereban bi cih dike. Rêxistinên Mafê Mirovan, Navenda Mafê Mirovan û Destûra Bingehîn ya Ewropayê, ÖSCHR, û Sûriyeyên ji bo Edalet û Heqîqetê, STJ, li Dozgeriya Federal a Elmanyayê gilî kirin. Derbarê giliyên hatin kirin de Buroya Çapemeniya Navenda Mafê Mirovan û Destûra Bingehîn a Ewropa daxuyanî hate dayîn. Hat gotin li Efrîna dagirkirî dewleta Tirk îşkencê li Kurdan dike. Efrîn hat dagirkirin, zêdeyî 300,000 Kurd ji cih û warê xwe bûn. Çeteyên girêdayî dewleta Tirk rêveberiyeke kêfî ava kirin, sûcên şer dikin û ev dikeve ber hiqûqa navneteweyî. Di metna daxuyaniyê de hat gotin saziyên mijara gotinê û şeş kesên ji êrîşan rizgar bûne 19 Çileyê 2024 an ango sibê wê li Dozgeriya Federal ya Elman a Karlsruhê girî bikin û daxwaz bikin derbarê sûcên çêdibin de lêpirsîneke berfireh were kirin. Yek ji mexdûran îşkence lê bûye, got, Piştî ji girtîgehê derketim û bi sê salan hê jî xwe di nava kabûseke bi êş de dibînim. Her tiştên li Efrînê bi serê min ve hatin bêrehm bûn. Gel hê jî di bin zilmê de ye. Dixwazim edalet bi cih bê û hesab ji kiryaran bê pirsîn. Bi vê hêviyê min ji xwe re kir hêv wezîfe ku vê bêedaletiyê ji cîhanê re ragihînim. Patrick Kroker jî têkildarî sûcên mafê mirovan ên li Sûrî dixebite ev şîrove kir. Dozgeriya Federal ji sala 2011 û vir ve li sûcên binpêkirina mafê mirovan ên li Sûriyê dipirse. Doza îşkence ya li hemberî dewleta Sûrî ku li Dadgeha Herêma Bilind a Koblenzê hate dîtin gaveke girîng bû. Zilma çeteyan li dijî nifûsa Kurdan heta niha nehatiye lêpirsînkirin. Divê ev rewş bê guhertin. Yên Efrînê bi rê ve dibin girêdayî dewleta Tirk in û desthilatdariyeke tundî û kêfî ji xwe re ava kirine. Rêxistina mijara gotinê ji sala 2012 vir ve li ser sûcên giran ên li Sûrî dixebite. Tevî sed mexdûrên îşkencê û saziyên hevkarên xwe yên Sûrî û Ewropayî li Almanya, Awusturya, Swêd û Norwêcê li hemberî endamên payebilind ên amûra Ewlekariyê ya Sûrî gilî kir. Û ji parlamenterên Ewropayê jî ji bo rojeva name hate şandin, hate gotin bêdengî ne tu rê ye. Koma Dostaniya Kurd a li Parlamena Ewropa têkildarî êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nameyek ji nûnerê bilind Ê Polîtîkaya Derve ya Yekîtiya Ewropa Joseph Borrell re şandin. Ji koma Kesk EFA François Alfonsi, ji koma Sosyal Demokrat Andreas Schieder û ji koma Çep Nicola Willumsen. name ji nûnerê bilind ê polîtîkaya derve ya Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell re rê kirin, bal kişandin ser êrîşên li ser Rojava. Endamên Koma Dostaniya Kurdan diyar kirin ku bombardûmana dewleta Tirk binesaziya sivîlan xera dike. Gotin Serokkomarê Tirk Erdogan bi awayekî eşkere niyeta xwe ji bo dewamkirina van êrîşan ragihandiye. Di dewamê de hat gotin, weke nûnerê bilind ê ji polîtîkaya ewlekariyê û karê derve Yekîtiya Berpirsiyar, em ji we dixwazin êrîşkariya Tirkiyê ya li ser gelê Rêveberiya Xweser û Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û sûcên wan ên şer bi navê Yekîtiya Ewropayê şermezar bikin û bi bikaranîna hêza meqamê xwe ji bo rawestandina van êrîşan zextê li hikûmeta Tirk bikin. Li gel agirbestên ku sala 2019 ji aliyê DYA û Rûsyayê ve danûstandin li ser hatin kirin jî Tirkiye êrîşên xwe yên bi asta nizm ên li ser herêmê dewam dike û hewldanên aramiyê têk dibe. Niha jî di nava 305 mehan de sê caran bombe li ser wan deveran barandin ku ji bo jiyana rojane pêwîst in. Ji 13 çile û vir ve jî santralên elektrîkê, qadên petrolê, mal, depo, febrîqe, avahiyên din ên sivîl hilweşandin. Du milyon mirov bê elektrîk û gaz man. Koma Dostaniya Kurd got, êrîşa li ser binesaziyê ku ji bo jiyanê gelekî girîng e, bi tena serê xwe sûcekî şer e. Herêm tu carî ji bo Tirkiyeyê nebûye gefek. Ji xwe Hêzên Sûriya Demokratîk bo koalîsyona navnetewî re pêşengî ji têkoşîna li dijî DAIŞ'ê re kirine. Koalîsyon Qesedê ji PKK'ê cuda û serbixwe dibîne û ji bo xwe wekî hevalbendekî jiyanî dibîne. Lê belê kengî pkk li Tirkiyeyê yan jî Iraqê li hember hêzên Tirk çalakiyekê dike, Tirkiye êrîş dibe ser hedefên sivîl ên Sûriyê. Eger li hemberî vê helwesteke dijber neyê nîşandan wê bi tu rastî jî bibe mînakeke xetere. Ev êrîş di heman demê de li ser Ewropayê jî xetereyeke fîzîkî ye. Êrîş şert û mercên ji nû ve geşbûna DAIŞ'ê diafirîne. Karê Qesedê yê parastina bi hezaran mehkûmên DAIŞ'ê jî dikeve nava xetereyê. Li hember van sûc û xetereyan bêdengmayîn ne alternatîf e. Her wiha Meclîsên Rojavayê Kurdistanê jî li dijî êrîşan daxuyanî dan bîstê çile salvegera şeşemîn ya destpêkirina êrîşên dagirkirinê yên dewleta Tirk a dagirker li dijî bajarê Efrînê ye. Meclîsên Gelên Hesekê, Til Temir, Şedadê, Til Birak, Hol, Dirbêsiyê, Çilaxa, Girkê Legê û Şehba daxuyanî dan. Di daxuyanê hevbeşa meclîsan de hat gotin dewleta Tirk ji destpêkirina şoreşê ve hewl dide bi rê û rêbazên cuda gelê Kurd qir bike. Bi nêzîkbûna salvegera êrîşên dagirkirinê yên li dijî Efrînê, Êrîşên li dijî herêmê ji 13 çilê ve zêdetir kirin, binesazî bombe dike. Heta planên dijmin têk biçin û herêmên dagirkirî rêzgar bibin wê berxwedana me jî bidome. Em ê bi hevgirtina gelên herêmê û xwedîderketina li hêzên leşkerî serkeftinê bi dest bixin. Bang li civata navnetewî dikin dagirkeriya li ser Efrînê û herêmên din bi dawî bikin. Ji rêxistinên navnetewî û hiqûqî û mirovî dixwazin li hember sûcên hovane yên dewleta Tirk bêdeng nemînin û berpirsyariya xwe bi cih bînin. Di daxuyaniya li Şehbayê de dagirkirina Efrînê û bêdengiya hêzên navnetewî hat şermezarkirin. Bang li civaka navneteweyî, neteweyên yekbûyî û tevahî rêxistinên navnetewî hat kirin ku li hemberî êrîşan berpirsyariyên xwe bînin cih ya dewleta Tirk dike sûcê şer û jenosîde. Dagirkeriyê bi dawî bikin û vegereke ewle ji niştecihên resen re dabîn bikin. Li dijî êrîşên dewleta Tirk çalakiyek jî li kantona Firatê pêk hat. Sazî û rêxistinên çandî li Kobanê li pêşiya Navenda Çand û Hunera Baqî Xido daxuyanî dan. Tev Çand Yekitiya Rewşenbîran, Yekitiya Hunermendan, Tevgera Hîlera Zêrîn, Desteya Çandê ya Kantona Firatê beşdar bûn. Êrîş hatin şermezarkirin û hat gotin dewleta Tirk a dagirker êrîş û sûcên li dijî gelê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê didomîne. Ev êrîş û sûc li dijî pîvanên navneteweyî ne. Hêzên navneteweyî û rêxistinên mafê mirovan ên bêdeng in, nîşan didin ku civata navnetewî ev êrîş erê kiriye. Berê li aliyê din kuştina mirovan revandin berdewam dike. Rêxistina Sara kuştina jinan li Efrînê şermezar kir 14 çilê 2024 an li bajarê Efrîn Gulê Firanci bi lêdana wesayîtê hat kuştin. Li ser kuştina Gulê Firanci û kuştina jinan Rêxistina Sara ya li dijî şideta li ser jinê Efrîn Şehba daxuyanî da. Li daxuyanî li navçeya Ehdes ya Kantona Şehbayê bi tevlêbûna endamên Kongra Star û Rêxistina Şehba pêk hat. Kuştina jinan hate şermezarkirin û hat gotin salvegera dagirkirina Efrînê nêzîk dibe bi vê re êrîş û kuştina jinan jî zêde dibe. Qetilkirin, revandin, destavêtin û sûcên din li ber çavê mirovahiyê li Efrînê rojane çêdibin. Dixwazin Efrînê ji Kurdan xalî bikin, demografiyê biguherin. Herî dawî 14 Çireyê 2024 an Gulê Fîranci hat qetilkirin. Gulê Fîranci 77 salî bû, ji Raco bû. Li gundê Yulçitê yê girêdayî bajarokê Meydan Ekbezê bi wesayîtê wê qetil kirin. Bûyerên wiha li Efrînê rojane diqewimin û kiryar ji ber bêdengiya cîhanî zêde dibin. Bi navê Rêxistina Sara em êrîşên li ser jin û zarokan şermezar dikin, bang li rêxistinên navneteweyî mafê mirovan dikin ku bi lezgînî destwerdanê bikin û li gor peymanên navneteweyî hesab bipirsin. Berê gudanê ja li girtîgeha Şirnexê jî çalakiya grevê birçîbûnê dest pê kir. Girtiyê bi navê Uğur Temel ji girtîgeha Şirnex tîpa T bi rêya telefonê ragihand ku wî li dijî zext û zordariyên li girtîgehê dest bi greva birçîbûnê kiriye û got heke ev zext bidomin wê çalakiya xwe veguherîne rojiya mirinê. Girtî Uğur Temel hemû xurek û amûrên me hatine desteserkirin got. Betaniyeyên me jî hatine desteserkirin û bi şev Em ji ber serma nikarin razên. Hevalekî nexweş bi me re ye lê bataniyeya wî jî jê standine û li dijî van êrîşan min dest bi greva birçîbûnê kir. Heke ev êrîş wiha bidomin ez ê greva xwe veguherînim rojiya mirinê. Êdî ez bi ser telefonê jî hevdîtinê nakim û ez van pêkanînan şermezar dikim û qebûl nakim. Dayika Galya Şahîn li girtîgeha Antalya bi kurê xwe re hevdîtin kir û got, Ji bo 45 deqîqeyan kurê xwe bibînim ez çûm Antalya, kurê min Yusuf di sala 2015 de dema qedexeyên derketina derve hat girtin heşt sal in girtiye. Girtî di bin zext û zorê de ne divê em bibin dengê wan. Dayika Galya got, Hefteyê Hefteyekê rawestiya me û piştre min kurê xwe dît ji bo malbat zarokên xwe nebînin şandine cihên herî dûr. Lê bila zanibin ku merc çi dibin bila bibin em ê têkoşîna xwe li hundir û derve bidomînin. Li ser zextên li zindanan Komeleya Mafê Mirovan ya Enqereyê rapora xwe eşkere kir. Di raporê de hat gotin li girtîgehên Antalya di sê mehan de herî kêm 1046 binpêkirin çêbûne, herî kêm Şeş girtiyan jiyana xwe ji dest daye. Ji ber zilma dewleta Tirk û îşkenceyê meha borî li 31 girtîgehên Herêma Anatoliya Navîn 166 kesan û ji 13 girtîgehên derveyî herêmê jî 24 bi giştî 189 kesan serî li komeleyê dane. Di sê mehan de ji girtîgehên cuda herî kêm şeş girtiyan jiyana xwe ji dest daye, du girtiyan jî bi awayekî guman jiyana xwe ji dest daye. Di raporê de behsa çalakiya greva birçîbûnê hat kirin û hat gotin ji bo şopandina çalakiya greva birçîbûnê li herêma Anatoliya Navîn li gel rêxistinên tenduristî, hiqûqî, mafê mirovan û pîşeyî koordînasyona şopandina grevên birçîbûnê hatiye avakirin. Li girtîgehan herî kêm 651 jê bi giranî bi giştî 517 girtiyên nexweş hene. Bi hincetên cuda tedawiya wan tê astengkirin, tedawiya dest Tedawiya dest kelemçekirî li wan tê ferzkirin. Van sê mehên dawî li girtîgehên Herêma Anatoliya Navîn herî kêm 286 binpêkirinên mafên tenduristiyê jî hatine tespîtkirin. Daxwazên girtiyan ên şandina girtîgehên malbatên wan lê dijîn hatine redkirin jî ji rê li ber 621 binpêkirinên din vekiriye. Sewkên bi darê zorê û surgun çêbûne, bi kêmanî 27 girtî hatine surgunkirin û mafê perwerdeyê yê pênc girtiyan hatiye astengkirin, deh girtiyan serî li parêzeran da. Çalakiyên Nobeta Edaletê ji bo piştevaniya çalakiya greva birçîbûnê ya li girtîgehan berdewam dikin. Çalakiya li Amedê ya ji Ocalan re azadî di roja 45an de ye. Di roja 53mîn ya çalakiya greva birçîbûnê ya girtiyan de Nobeta Edaletê ya xizmên girtiyan li Amedê di roja 45an de didome. Li rêxistina Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî ya Rezanê ye. Bi serdanên gel û sazî û rêxistinan bi coş û moral dewam dike. Li Îzmîrê jî çalakiya Nobeta Edaletê ev 11 roj in berdewam dike. Di çalakiya li avahiya Ege Tuhayderê de Pankartên ji bo edaletê tecrîdê bişkînin, ji bo aştiyê civakî em bibin dengê zindanan û her wekî din hatin daliqandin. Rêveberên dem Partiya navçeya Karşıyaka û xizmên girtiyan îro serdana çalakiyê kirin. Dayika Nezîr Gümüşê li girtîgeha Tîpa T ya Bandirma Hanîfe axivî xwest ku. Polîtîkayên tecrîda li ser Îmrali û hemû girtiyan bi dawî bibin û got em rewşa Îmraliyê gelekî meraq dikin. Li dijî nirxên civakî yên gelê Kurd êrîşên leşkerên dewleta Tirk a dagirker berdewam dikin. Leşkeran ji bo rûxandina mezerê Yaqup Yalçin li gund lêgerîn kirin. Hovitiya dewleta Tirk ya dagirker li dijî mezerên endamên HPG û Yekîneyên Parastina Sivîl YPS didomin. Heman hewldan îcar li navçeya du taxa Agiriyê çêbû. Hat zanîn leşkerên dewleta Tirk li mezraya Kanî Spî ya du taxê ji bo rûxandinê li mezarê endamê YPS Yakup Yalçin bi nasna Ferhat geriyane ku di sala 2016 an de di dema qedexeya derketina derve li Cizîra Şirnexê şehîd bibû. Hat zanîn ku leşkeran mezarê Yakup Yalçin nedîtiye û piştre ji mezrayê vekişiyane. Birayê şehîd Yakup Nîhat Yalçin got, Li goristanê yek bi yek li mezaran geriyan, ji gundiyan pirsa wê kirin, lê belê gundiyan bersiv nedaye wan. Yalçin da zanîn ku piştî bûyerê çûye qereqolê û got, Armanca wan ew e ku mezarên zarokên me texrîb bikin. Milîsên Hrant Dînk ên HBDH'ê ragihand ku li Dîlok û Stenbolê çalakî kirine. Daxuyaniya nivîskî de hat gotin, Milîsên me ji bo silavkirina van çalakiyên leheng ên gerîla û pirsîna hesabê Hrant Dînk li herêmên cuda çalakiyên sabotajê pêk anîne. HBDH'ê got, Şeva 11 çile saet derdora 23 li Dîlok Şehîd Kamîl taxa Selahedîn Eyûbî li hember kargeha faşîstekî Çalakiya sabotajê hatiye lidarxistin. Di encama çalakiyê de kargeh bi temamî şewitî. 13 çile li Stenbol Bayrampaşa çalakiya sabotajê hate pêkanîn. Li taxa Muratpaşa saet derdora nozdan du febrîqeyên li sîteya pîşesaziyê ji aliyê milîsên me ve hatin şewitandin. Milîsên me li Stenbolê şeva 15 çileyê jî hesab ji faşîstan pirsîn. Li Pendîk Guzel ya li kargeheke faşîstên MHP'yî ji aliyê milîsên me ve hat şewitandin. Di daxuyanê de hat ragihandin ku milîsên wan piştî van çalakiyan bi rengekî serkeftî vegeriyane. Û dibistanên Mexmûrê ketin betlaneya nîv nîvê salê. Li wargeha penaberan Şehîd Rustem Cudî Mexmûr bi hezaran xwendevan bi dawîbûna dema yekemîn a sala xwendinê ya 2023-24 an bi kelecan û kêfxweşiyek mezin karnameyên xwe wergirtin. Li dibistana navîn ya Şehîd Jiyan bi kombûna hemû xwendevan û mamosteyan ji bo şehîdên azadiyê rêz hat girtin û sirûda netewî hat xwendin. Mamoste Beşîr Gabarî got, Sed sal in ku bi armanca jibîrkirina zimanê Kurd êrîşan dikin lê nekarîn zimanê qedîm winda bikin. Zarokên Mexmûrê pir bi şens in ku bi zimanê dayika xwe dixwînin. Bi milyonan Kurd bi hesreta ku rojekê zimanê xwe bixwînin dijîn. Divê her tim xwendin bibe armanca Kurdan. Temenê xwendin û perwerdeyê nîne. Gêrlan azadiyê ji bo ku em jiyaneke azad bijîn û bi azadî zimanê xwe bixwînin, canê xwe dikin mertal, divê em bibin layiqî keda wan. Li ser navê her sê meclîsên wargehê dayika du pakrewanan taybet Mijînî jî axivî, serkeftin ji xwendevaran re û mamosteyan re xwest. Got em gelek spasiya mamosteyên xwe dikin ku kedeke mezin didin. Ji bo me Kurdan tişta herî pêwîst perwerde ye. Ji ber ku dîroka me tê tunekirin û divê em vê dîrokê nedin jibîrkirin. Ji tevahî xwendevanan re jî serkeftin be û destê mamosteyan jî sax be.